Herdem û hemû demê xweş bin jinên ezîz, jinên delal em bi we re bi xelekek nû di meha Remezanê bi dayikeke nû re em dayika xwe nas bikin li ser jiyana wê, navê wê û her wekî din. Ka dayika me taybet ji bona me çi dibêje, behsa jiyana xwe yê berê jî bike, em lê guhdarî bikin her wiha em binerin dayika me navê wê çi ye û keça kê ye û ji kû derê. Dema te xweş bi yadê. Ser çava ehl û sehlen. Tu çawa yî çi halê te ye? Baş im yadê elhemdullah Xwedê te bistirîne. Gelekî spas. Yadê em navê te nas bikin, navê te çi ye? Jî Cemîla wek xwe em Cemîla Seîd Bişar. Cemîla Seîd Bişar. Yadê tu keça kê û tu ji kû derê em hebkî ser jiyana te nas bikin. Yadê ez jî li Melekê im, keça Seîdê im ji Melekê im. Em Melek gundê mala Ereb û em ne ji wan xar û xwarzên. Yanî tu ji gundê Melek û tu ana li Dirbêsiyê rûdinê. Ev çi qês çêbûyî tu hatî Dirbêsiyê? Va belkî dora 50 salê min li Dirbêsiyê. 50 sal. 47 sal çêbûyî. Yadê ez pirsek dinê ji te bikim. Niha tu ji gundê Melek û tu hatî li Dirbêsiyê rûdinê. Yanî çawa çêbû? Piştî tu zewicî tu hat vê dera yan mala bavê te hatin vir? Na yadê wî mala bavê min li wir man wele û ê me û meskela em dû dirêj ez bi xabûr ketim ji vir û ji wir û ji wir heya taliyê min xwe giyan Dirbêsiyê. Ev çawa çêbû yanî çawa tu bi xabûr ket û nizam? Ê me em feqîr bûn feqîrî bû tiştek ne me çû ji xwe re pembo çêdikir. Erê. Ê erê wele me em ê çi bikin? Me kulek xwedî dikirin me pembo çêdikir berê ava xêbûr bû nanê tenûrê bû çekê desta bû me kan her rehetî bû me bi zehmetî xwe qedand. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re 4 3 4 lawkê min li Xabûra çêbûn. Ez hatim vir taliya mayî jî me li vê de çêbûn. Xwedê heyata berê ne tu heyat bû. Aniha heyat xweş bûyê, dinya xweş bûyê, pîrek hatin cinetê. Yadê me em di halekê de me diqedan. Erê wela. Yadê te û yabo we çawa hev du nas kir? Yadê wî yabo layê apê min e. Yabo hîn biçûk bû û bavê wî mir li Tirkî bû em li Sûrî bûn. Bavê mir bi rabû rehma Xwedê li miriya gişa wan. Bavê min çû ca wî anî ji xwe re. Ê em zarok bûn mehra me birî. Em du sala jî man me hevdu meher nekir tu jî keçika min ê û dawiyê îca layê apê min bû. Layê apê te bû. Layê apê te li Tirkî bû ya li vir bû? Li Tirkî bû hatin Sûrî. Ê bavê min ji te re dibêm çi bavê wî çû rehmetê. Û bavê min çû cawî ji xwe re anî. Çû hevjîna birê xwe ji xwe re anî. Jina birê xwe anî. Ê ez dam berê jî ez jê re bûm hîn em biçûk bûn gotû vana her du sebr. Ev modêla jî berê hebû yanî çer zarok çêdibûn hîna di nav pêçekê jî de ba digotin ev her du ji hev. Erê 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 welleh xebera te ye. Quran welleh. Ev tebe xweş bû nexweş bû? Na wele nexweş bû. Anha ez newêrim zarokê layê xwe jê kêr bêm va ez biyar ez nabêjim min xwe dîtiye. Erê nexweş bû ne. Û û zarok bû zilamê me em her cî zarok bûn. Ez bi salkê jê meztir im emrê min 15 sal e wî 14 bû. Bi salkê zilamê xwe meztir e. Û zilamê min 14 salî zewicî. 14 salî. Biçûk bû. Û yanê tu 15 salî zewicî. 15 sal 15 salî zewicî. Erê. Ne zehmet bû yanî. Ça ne zehmet Hîna tu zarok bû. Em zarok bûn me nizanîbû xwarinek çêkira, me nizanîbû çekek bişuşta zarok bû me hîn tiştek nekiribû kar nekiribû. Xwedê qedan. Elhemdulillah heft lawkê min û keçikek min çêbû. Şikir ji Xwedê re elhemdulillah. Yadê ez vê pirsa hanê ji te bikim yanî 15 salî bû û mera we birrîn û piştî wê bi du sala hûn zewicîn. Ehwilo bû yanî emrê te bû çi qês bû 17 sal. Na na eyn 15 salî min zewicandin. 15 salî ji te zewicandin. Wê çaxa hanê zarokê te çêbûn ya heta fitra Xwedê me heya emrê min bû ser lawkê min çêbû Luqman ê min î mezin e ji bavê Mehmûd meztir e. Ew çêbû û em hîn li Melek bûn û Luqman û Cim'a jî bavê Mehmûd jî li Melek çêbû û em li Melek bûn. Û em li Melek rabûn bi xêbûr ketin serê Kaniyê û heya kempê Asûra û vir di wir de heya em heme xwe giyan Dirbêstiyê. Em tariya xwe hatin Dirbêstiyê. Em ne ji ewil di. Nexweştir e. Çawa me ew xabûr ayî me em tenê bû. Sefra me dihat wele law em elimî bû. Ne zehmet bû wilo di nav wan çola di we jiyan dikir. Çawa ne zehmet bû Xwedê bê derî bû. Xwedê dixaniyê me bê derî û me û em tikî tenê ser devê xêbûr hinka digo digo wawî kene digo gur hene digo za ser çene za çi hene. Ez netirsiyam sibhane law ez zarok bûm jî. Netirsiyam em her cî min ji xwe re wê de her du tenê. Mala me, zarokê me cem e. Ya dê piştî tu zewicî bi çi xwesî zarokê te çêbû? Lawkê te yê ewil. Lawkê min ê ewil, Xwedê ema çar pênc meh bû. 4-5 meh A çêbû. Biskê min ket û jê û pêv te jî sema sala min qediya. Û piştî wê te ser serê hev anî. Çima wer ser serê hev û ruxmî go hûn zarok? Ê yadê me wek an hat tiştek tune bû. Ê em cahil bûn me tanî wey. Te xwendin nekiriye? Wele xwendin min Quran xwendiye. Elhamdulillah min Quran xwendiye. Wekî dinê me te dî medrese hebû. Birê me tune bû. Medrese hebû eyd eyamê min de ê xwa min de. Giştika go govira Seîd govira keçikê te jê hatîn go bira vê medresê bavê min go birê wan nav wan tune ez keçikê xwe naşîn. Zemanê berê werê bû yadê. Hûn çend xwişk û çend bira ne? Xwedê em pir bûn bavê me çar jin anî. Em du du va ji dêkê me û yek ji dêkê yê û anha Tirkî û sen pir in. Neh xwişk. Hûn hev du nas nakin? Neh xwişk in û du bira ne. Hûn hev nas nakin. Erê erê çawa. Va tu ji mir dibên ha Xwedê te neza bi ê dinê li kuyî li kuyî. Nizan kun Tirkî nizan kun. Maşallah hingî ya bo pir kiribû. Erê wey ya bo çar jin anî. Erê wey cihadek yek û du. Hevjînê te jî yanî jinek di doh di nanî ya na tu tenê bû. Zilamê me belê belê hewya. Ya dê yanî zemanê berê mesen jina ku lawik pir tanî yanî wilo jina xwe pir qedr û qîmet bû. Ê va te heft law anî. Ê elhemdullah bi Xwedê qîmetê min hebû bi Xwedê xwesiya min ji min hez dikir û zilamê min ji min hez dikir û zilamê min çav li der bû û çavê xwe ji derve digerand vir di wir de layê apê min bû heya bavê min digot bira bizewicî wî. Welleh law şensê min e xwe hê min gişa digot bira bizewicî digot bira ev kul dilê Mehmûd dinemîne. Welleh. Ya dê hevekî ji mer qala zemanê berê bi te çi kar kiriye, te çi nekiriye. Em ji we tergo me pembo kiriye û bi Xwedê me nanê tenûrê lê dixist û stêrê lê dixist û bi Xwedê ez jêhatî bûm. Welleh law me kar kiriye me pir kiriye. Têra xwe heya. Ne zehmet bû. Heya has kar dikim. Karê malê dikim ha. Ê welle bi me nexuya bû. Qey zilamê me ceme bû, zarokê me ceme bû me nexuya bû. Ne zehmet xweş bû. Yadê ez ka vê pirsa hane wilo niha ket bala min de. Wexta ya bo ew jina xwe din anî. Te aciz bû aciz nebû. Vî me ça. Ez wê şevê ez wê şevê raneketim heya li min bû sibe. Bi Quran heya bû sibe û ha çavê min jî awa nebû min çavê xwe negirtî wer vekirîbû. Navê Xwedê tadeyî wî tadeyî me ça ya dê zehmet zilamê me re ji me re diqet ça Îcar piştî wê meselen ya bo ekîd wek hevî çêkiribû meselen vir û vir. Hevî nedikir. Na wele. Elhemdulillah şikir. Ya dê tê tiştekî dinê ji me re bêje. Ê hela ka çi ji min re bêjin ji we Ji min qala xwarinê ê tê fitara rojî çawa derbas dibe. Ev Xwedê rojî xweş e. Rojî digire. Elhemdulillah salê çîn min negirt ez nerhet bûm. Min negirt. Îsal min du ro xwarin ew jî ez çûm ezaya melek rokê û layê min hingî bi zorê me difitirîn bedê dibê adê têne sav kev dîsa çûm. Min pêncşemê û înê xwarî na em heft roj xwar digirim elhemdulillah îro. Xwedê qebûl bike. Xwedê xweş. Ji me re qala fitarekê bik fitarê we çawa ne? Xwedê fitarê me çawa ne? Fitarê me layê min serê rojiyê çû berxek ji xwe re kirî. Ez îca êvarî min hemîs çêkir. Bi her sê mezûm kirin, hemîs çêkirin anî sêlê anî û ca wekî dinê jî îca te dî ê dorê bê hilwiya te anîn û û kola anîn û hesîra te bî îrayêm anî û da wan û vexwarin û çûn. Ê dom kutil çêkirin. Va îro jî kutilkêm têras îro heye. Ez tişkî çênakim. Tişkî besît li ber çêkim. Ca min jî wilo dike xwarina xwe zêde dike ji bo meselen sibe xwe gelkî nete. Na bi Xwedê tu zanî min çir çi zêde kir. Bi Xwedê min hesabê cîranê xwe kir, min got zê leganekê min ji mîr û kamîran re. Yadê min ba mêrik kir guhê min jî tune bû min semea daniyan ha ha. Min semea dananî min ser dîwêr min ba kirê. Emîr hûn li kunê îro hûn ê li mal min got xaltîkê em derin cem emîra dixwin wê jî niza got kotil çêkiriye çi û me nebir jê re û ca kotilkê me me. Me sênîkek bir mala lawkê xwe re. Afiyet bi ji we re fitarê we û Xwedê jî rojiya we qebûl bike. Xwedê ji we kisar qebûl bike înşeallah. Sax ya dê. Em jî dibêjin saeta te xweş bû Xwedê rojiya te qebûl bike. Rebbî sax bin û Xwedê em jî silavê li her çar perçê Kurdistanê dikin û Xwedê em dua ji wan re dikin û şev û ro em Quran xwendînê û em nimêj dikin em dua ji Kurdan dikin. Ez dibêm ya Rebbî her Kurdek li kî de bi tu stara xwe bi ser de. Hek em xwedî li hev dernekevin kes me dernakeve. Wele. Saeta te xweş bû ya dê. Sax bi Rebbî. Xwedê te bistirînê ser çavê min hatinê û silavê me li ê dû we û pêşiya we bi we re dike û saeta we xweş bê û karê we û li karê xwe miqate bin heya hûn karin. Gelek spas saet xweş. Sax bi Rebbî. Xwedê te bistirînê. Erên hêja me jiyana dayika xwe jî baş guhdarî kir, jiyaneke him xweşî him jî hin kêmayî tê derbas dibûn. Lê dayika me dayikeke pir rûken e, dayikeke pir kêfxweşiyê û dilşadiyê dixe dilê me de. Em spasiya dayika xwe dikin ser van axaftinên xweş. Em ji bona we jî dibêjin tavê kêriya hanê bi xatirê we.